Hêjan derbarê dawî pêşhat û aloziyên li Iraqê ji mêvanekî xwe dipirsim, Hêjayê Rêncber Cemîl, mamostayê zanîngehê û şarezayê destûrê ji Duhokê li gel min e. Ji bilî nerazîbûnên bi taybet Fransa û Brîtanya ji hêleke din Amerîka Netewên Yekbûyî li ser aloziyên Iraqê em li ser mesela destûrê rawestin. Ji bilî destpêşxeriya Mistefa Kazimî di navbera pêşwazîkirin û redkirinê hêjayê Rêncber. Aniha alîgirên Muqteda Sedir dibêjin yek ji şertên me guhertina destûrê Iraqê ye, ew destûrê sala 2005 an 78% ya Iraqiyan deng pê dayî. Yanî Muqteda Sedir bi çi heqî, bi çi desthelatekê dibêjîtin ez dê destûrê biguherim, sîstemê birêvebirinê li Iraqê biguherim. Aya destûr rêkê didetin? Belê dem baş Îman Xan. Tebîî babetê razvekirina destûrê Iraqê wekî bijin metlebeke şe'bî ji mêje were rojevê de her nivîsîna destûrî heta nûke. Eger em bihên sehkê ne kesên destûrî destûrê Iraqê cewaz ji destwetîrê dinyayê hemiyê du maddê di qanûnî de behsê Razvekirina destûrê diketin maddê 126 e ke maddê serekî ye û maddê 142. Di rondina maddê 142 destûrî de wê ramanê didetin ke ennehu di nivîsîna destûrî bi xwe de wekî dibêjin dengek hebûye bo guherîna destûrî lewma ev madde 142 hatiye danandin. Ev hingê metlebek bû, metlebê Sinna bû bo hindê Sinna qaneh kirin bihên rapirsiyê li ser destûrî bikin ku Iraq bibîte xwedan destûrekê nî. Lê etnûke de li goreyê qenaeta min Teyarê Sedrî jî wekî her quweteke siyasî mafê heye yanî daxwaz biketin ke destûr bête guherîn. Lê li vêrê de pisyar ev e ka dê şêtin ev vê destûrê guherîtin yan neşêt destûrê biguherîtin. Bi qenaeta min ji rûyê siyasî ve ev e wekî karteka givaştinê ye li ser hevrikê xwe û herwesa bo azirandina cada wekî dibêjin şiî ye li Bexda. Bo hindê pitir bişitin xelkekî li xwe kom veketeve çunku rêkarê razvekirina destûrî aloz in we bi zehmet in quweteke siyasî bi tune yan ku pêkhatekê yê civakî di nav welatê Iraqê de neşêtin destûrî rast veketin. Eger em zivrîne madde 142 ji destûrê Iraqê ev ê behsê rêkarên rastvekirina destûrî diketin dê bo me diyar bîtin ka rastvekirina destûrî çend asteng hene û çi pê divêtin yanî ne bi tenê Gotina Berêz Muqteda Sedrî yan ensarêt wî ya kafî ye bo hindê ku sibehî dê şiyanêt wan da bîtin destûrê rast bikin. Ji ber ku berbesteka destûrî ya heye ew jî bête te destûr piştî diborîtin ji wek dibêjin ji lijna hatiye destnîşankirin ji layê civata nîneran ve bo nivîsîna pêşinyara û tête nav civata nîneran diborîtin dengê meselen exlebiya endamê perlemanî piştî hingê dihêtin hêta erzkirin li ser xelkê xelk dê dengî ser ditin. Li vêrê berbesteke heye pêdivî ye demê xelk dengî li ser ditin du ser sê ya du sê parêzgeha ev ê rastvekirinê red neketeve. Wate li vê dirkê lazim e cenabê Muqteda Sadrî û ensarê wî tişyar bin li ser hindê ke ev berbeste gelek gelek ya bi zehmet e û ya aloz e tu neşêyî tê perînî ser hê Baş e, ji bilî wan xeteriyên û astengiyên li pêşiya rastvekirina destûrê weke te gotî divê du li ser sê ya sê parêzgehan mafê vîtoyê heye û dikarin hemwarkirina destûrê red bikin. Ji aliyekê din çi xeteriyek tê de ye guhertina destûrê Iraq derbas bibîtin ji sîstemekê perlemanî ji bo serokatiyê û desthilat hemû yên yek kesê bin bi taybet ji bo Kurdan. Li vêrê de em dê bi vê pisyarê bi du şêwazar cewab deyin Îman Xanê. Yek ji wan ev e metirsiyên rastvekirina destûrî û başiyên rastvekirina destûrî bo me wekî Kurd yan ku bêjin qewarê siyasî li Herêma Kurdistanê. Cor heger em bên sehkenê prosesa rastvekirina destûrî, li gorey bawera min pêdivî ye em Kurd jê netirsîn. Çunku me vîtoyekî destî de heye ya sê parêzgeha heke em ê êk girtî bîn. Li vêrê de me jî komeka arîşa digel Bexdayê teyên, digel evî destûriyê teyên. Wate çend pirsekê serekî yê teyên heke Kurda jî wekî dibêjin wereqeka daxwaziya hebîtin. Bo nimûne babetê dibêjin civata federalî ke em Kurd diçêt mustefîd bîn heta nû ke yê hatiye erzkirin, efen hatiye îhalekirin bo Perlemanê Iraqê û ev e metirsiyê li ser me Kurda eger nehête rastvekirin. Boçî? Çunku mesîrê darêştina evê civatê yekî te destê civata nîneran de û civata nîneran de em roj bi rojê li wasteyê lê tên. Her wesa babetê wek dibêjin parvekirina desthilata û babetê neft û xazê û babetê madde 140 ev e. Muellaqin heta nûke nehatine çarekirin em wekî Kurd eger. Eger sîstem bihête guhertin ji perlemanî ji bo serokatî çi xeterî li ser Kurde heye di demekî de ku Kurd digel nînin destûr bihête guhertin Kurdan deng bi destûrê da, Sunneyan da, Şîeyan da 70% 78 referandûmê de gotine erê ji bo yanî çawa bêjin dariştina vê destûrê henê. Yanî Kurd gereke germ bin li ser guhertina destûrê yan ne? Çi bikin Kurd baş e di vê navberê de? Belê Îman Xan. Di vê rê de eger em bihên wekî dibêjin bi şêwazeke eqlane dîrasekê li ser sîstemê siyasî ya welatê bikin. Sîstemê serokayetî eger tu bihê sihkê bi boçûna min bi welatekî yê baş e û sîstemekî serkeftî ye belam ev vî welatê pêdivî ye ji rûyê civakî ve wate guncandinek di navberê de hebîtin wate nasnameyeke niştîmanî di nav take di evî welatî de hebît hemî xwe li bin evê sîberê bînin. Lê bi mixabinî ve Iraq ne ji evan welata ye. Iraq ji wan welata ye evê wekî dibêjin hewiyatê yê lawekî dizalin ser hewiyatê dî. Wate guherîna sîstemê siyasî li perlemanî bo sîstemê serokayetî metirsiyeke yekcar zor li ser me Kurda heye. Boçî? Çunku heger em bihên temaşeyê bikin wekî dibêjin du şêwazên demokrasiyetê yê hene yanî du du zorînewa derdixîtin di nav civakê de. Yek ji wan dibêjinê zorînewa siyasî. Zorînewa siyasî eger em bihên li gorey sîstemê serokayetî behs bikin eger welat astê wî ya rewşenbîrî û rewşenbîriya wî ya siyasî û herwesa ji rûyê îctîmaî ve welatekî êgirtî bîtin tebîî ye ev rûke teyarê Sedrî dê bîte desthilat subehê îhtîmal e Kurd bibine desthilat. Bes di Iraqê de eger em bihên li gorey evan pîvera ev ev rêjeye durist nabîtin. Dê çi durist bidin Iraqê eva metirsî li ser me Kurda dê zorîneyeka ya ya cêgîr peyda bîtin ya thabit ya nehête guherîn. Dê zorîneyeka şîî bîtin vija çi bi kirasê Sedrî bîtin yan bi kirasê Malikî bîtin yan bi her kirasekê dî bîtin. Wate wekî Kurd em her dê bînîn eqeliye we dê her bînîn di cephê muarazê de mustehîlatan e ku tu bişî êdî beşdar bibî di desthilata siyasî de. Herçende mamosta Rêncber yanî di nav Kurdistanê de bi taybet yanî gelek gilî û gazindî li ser cêbecêkirina destûrê hene dibêjin destûr destûrekî gelekê baş e hîç muşkîle tê de nîne lê muşkîle di cêbecêkirinê de ew kesatiyên desthilatê li Iraqê digirine dest îtîrafê bi destûrê nakin destûr tenê qelemeke li ser pelkeyekê hîç nahête cêbecêkirin kewate ji bo Kurdan destûr hebît nebît çi ye ma dê çi bihête guhartin eve jî heye. Tabiî ye ew axaftina ji rûyê siyasî ve yan ji rûyê îlamî ve dibîtin kartêkirina xwe hebidin bes ji rûyê qanûnî ve heke em behs bikin destûr bilindtirîn yasaya di nav dewletê de we li gopîtka heremê yasayî têdin di nav dewletê de. Her wesa destûr danpêdanê bi maf û azadiyê takan diketin di nav welatê de. Eger em bihên sehkênê meselen pênasa dewletê destûrê diketin. Vija di vêrê de eger sîstem hate guherîn Sera rê hindê çi bête cêbecêkirin yan nehête cêbecêkirin, ji rûyê yasayî ve dê pêgehê me lawaz ketin. Sibehê eger hat û ev distûre hate cêbecêkirin dê wê gavê me çi hebîtin. Yanî heger em piştbestinê li ser wê axiftinê bikîn bêjîn distûr nahête cêbecêkirin yanî wekî bijîn hibreke ser wereqê ji sîstem çi serokayetî bît yan perlemanî bîtin çi kar têkirinê li me neketibe Kurd. Lê pisyar vê dirkê eve ye. Eger hat û sibehê îradeyeke siyasî hebîtin ew distûrî cêbecê biketin û sîstemê ser Siyasî li welatê de stemekê serokayetî bîtin. Dê wê gavê çira nivîsê me wekî Herêma Kurdistanê yan wekî Kurd berevkî Bi kurtî bi raya te heta çi radeyî Sadr cidî ye li ser guhertina destûrê û sîstemê birêvebirinê li Iraqê? Tu bêjî ev e tenê zext û fişar bin, sibehî qirareka dî ye ji xwe Sadr her rojê li ser dînekî ye. Tabiî ke serkirdeyekî wekî cenabê Muqteda Sadrî yê wekî dibêjin meşhûr e ke serkirdeyekî bişîn bijîn populîstî ye gelek axiftina cadê yan cemawerî kar têkirinê li ser biryarê wî diketin we yê meşhûr e jî di Iraqê de bi paşgezbûnê li ser mewqifê xwe lê em lazim e di siyasetê de bizanîn cewazî heye di navbera viyan û şiyanê de yanî te bi vê sîstemî biguherî bes şiyanê te têra hindê nakin. Bi qenaeta min şiyanet Muqteda Sedrî û her kesekî li Iraqê têra hindê nakin destûrê Iraqê bihête guherîn. Çimku destûrê Iraqê bi şêwazekî yê hatiye darêştin pêdivî ye îcmaeka wetanî li ser hebêtin heta ku ev destûre bihête guherîn. Eger sibehî sunnet razî nebin şên du ser sê ya sê parêzgeha bikene asteng di guherîna evî sîstemî de. Bîtin heza Sedrî hebîtin xwe bînîtin wekî serkirdê reqem êk li Iraqê û bi taybetî piştî ev babetê vê demûhê derketî muzahirata Bûyî wek hez û viyan ew bîtin Iraqê bikeve sîstemekî serokayetî û bibîte qayîdê reqemêkî li Iraqê. Lê ev e newe gerentî kiriye we hêşta. Dahatî de yanî tiştê mayî. Hemî ew nîne ew wesa derdibînîtin. Mamosta Rêncber Cemîl, mamostayê zanîngehê, şarezayê destûrê ji Dihokê gelek spas. Xweşhal im.